کوردستانیان هێژە ئیرۆ کەساتیەک خەباتکار و نەتەوخوازیە کوردستانی بناوێ حەیدەر قوربانی ji aliyê rejêma dagirker û terorîstin Îranê ve hatiye sêdaredan. Kuştin û sêdaredana Kurdistaniyan ji aliyê dagirkerên Faris ve rojane berdewam e. Lê mixabin wekî her dem netewa Kurd li beramber cangoriyên xwe gelek xebsarin û van kiryarên dagirkeran jî gelek asayî, gelek normal werdigirin. Kenalên medyayê yên Kurdî gelek pişêwazekî asayî nûçeyan ser van rîdanan parve dikin. Her wisa hinek partiyên siyasî yên Kurdî hene ku soç ji van rîdanan werdigirin û weke propaganda ji bo partiyên xwe yê siyasî bikartînin û van kesayetiyên mezin dikine cangoriyên rêya aştî û demokrasiyetê. Her wisa van kiryarên dagirkerên Faris weke kiryarên diş mafê mirovan û kiryarên hovan e didine nasandin. Dibe ku hêşta nizanin ku kêşa me digel Farisan kêşeya xaka Kurdistanê ye. Çawa dibe mirov daxwaz ji dagirkerên Faris bike ku gunehên xwe me bihînin yan jî daxwaza mafê mirovan ji wan bikin yên ku xaka Kurdistanê dagir kirine û rojane Kurdistaniyan bi şêwazin cuda cuda dikujin. Li dawiyê jî daxwaz ji netewa Kurd dikim ku hez bi berpirsyariyetiyê bikin li beramber giyanê hevdin û ew qas xemsar nebin li beramber jiyan û giyanê hevdin. Ji ber ku sala 2021 jî derbas bû hîna netewa Kurd bêdewletin.